تماشاوانên hêja rojeva li Kurdistanê bi taybetî li bakurê Kurdistanê girê dayî pirsa Kurd rojên dawî de di sede astekî gelekî berz de ye. Mustafa Ozçelik Serokê Partiya Azadî ya Kurdistanê PAKê mêvanê min stûdyoyê. Tu bi xêratî kekê Mustafa. Kek Mustafa em ji wê pirsê dest pê bikin yanî zêdetirî girê dayî ew welatên herêmê girê dayî me pirsgirêka ku PKK li herêma Kurdistanê durust kiriye duhî jî bi egera teqandina mayînekê jalî çekdarên PKK ve pêşmergeyek şehîd bû, pêşmergeyek giran birîndar bû. Di vê dema hestiyar de ev kiryarên PKK peyama çi didin nirxandina te bikirim kekê Mustafa. Pêştir spasiya cenabê we û spasiya Kurdistan 24 TV dikim. Me berê jî gotiye PKK bi her hawayî PKK jî û hemû hêzên çekdar û siyasî dewletên herêmê Tirkiye, İran, Iraq, Sûriye dewletên cîhanê bê şik, bê mineqeşe divê rêzê li meşrûyet, serwerî, biryar, desthilatdariya serokatî, parlamento, hikûmet û hêza pêşmergeya Kurdistanê bigirin. Ev pir bi zelalî divê Kurd giş, Kurdistanî giş divê meseleyê de helbesta xwedînin û ev êrîşê ku îro PKK dike û şehîdbûna pêşmerge jî qetiyan neyên qebûl kirin me berê jî ev hewlna me şermezar kiriye. Biya me îro kilîda vî yişî rawestandina şerriyê li bakurê Kurdistanê ye. PKK bi şerê xwe bingeha şerrî li bakurê Kurdistanê nemaye û ev şer zerar dide gelê Kurdistanê di doza me û êdî ji bakurê Kurdistanê jî bihirî zerarê wayam dibînin şer hatiye li seha başûrê Kurdistanê tê meşandin zerarê di rojevayê Kurdistanê jî. Ji ber wê bê tereddüt divê PKK şerî rawestîne, gava PKK şerî rawestîne wê gavê ji aliyê Kurda ve destê Kurdayê xurttir bibe. Neyve manê ku Türkiye êrişê xwe bisekin li destê Tirkiye jî, destê İranê jî, Sûriye jî de gelek zayıftır bibe. Kilîda vî îşî rawestandina şerriyê di vî warî jî de divê hemû hêzên siyasî û dezgehên sivîl û kesayetên taybetî bakurê Kurdistanê helwestek pir bi zelalî bigirin ku PKK vî şerî rawestîne. Kek Mustafa niha ji we re dixwazim derbasî babetekê bibim ku bû rojeva herêmê li rojeva rojhilata navîn welatên dagî kir heta sînorên herêmê jî derbas kir pûlaka ku ji bo seredana Papa Fransîs hatibû durust kirin. Yani ew pûl bû babetekê wisa ku bû rojeva Tirkiyeyê bû rojeva İranê ev çendîn rojin medya Tirkiye ev babet kiriye babeta xwe sereke bernameyên taybet li ser çê dike. Gelo ew pûl çawakarî bû wê tesîrê bike kek Mustafa nirxandina te çi ye? Dixwazim du aliya divê mesele binirxîm. Yek aliye teknîkî, yek aliye siyasî ye. Niha birêz Papa hem serokê dewleta Watîkanê hem jî serokê ruhanî dînî yê hemû Xristiyan heye. Xristiyanê cîhanê ne bibêjin. Heger yek bixwaze dewletek ya aliyek bixwaze pûlek vî hawî li ser navê birêz Papa derxe pêştir divê îznê jî bistînin, îcaze jî bistînin. Di vir de gelo ev îcaze hatî stendin di ev ciyê pirsê ye. Ya duya berdevke hikûmeta Herêma Kurdistanê birêz Jotyar Adil got ku me hîna ev wek pêşniyarî ye. Hinek hunermenda ev pêşniyarî li me kiriye û em ê ji aliyê destûrî û hiqûqî divê biryarê bidin. Biryarek wan nehatî stendin çima ev pûl derket holê kê ev derxistin holê. Ya dî wek teknîkî tişkî de dibêjim resmê ala Kurdistanê danî ser xelet danîn ser. Di tişkî ew qas girîng te bawer dikim ew kesayetên ew birêzên ku ew dînin li wê dîqat nekirinin. Va tişna mühim in. Em bê ser naveroka meselê. Li hember çi derdikevin? Hember nexşeya Kurdistanê derdikevin. Dewleta Tirkiye û İranê bi taybetî ev daxuyanî da îro li Tirkiye hema rojev bûye ev ji alîkî Tirkiye dixwaze êrîşê bike lê di fiiliyatê bû propaganda ji bo Kurdistanê 83 milyonê li bakurê Kurdistanê li Tirkiye ew nüfusa giş pê hesiyan ku nexşeyek wa heye. Mesela Kurdistanê ne mesela îro ye. Di dewleta Selçukî de İmparatoriya Selçukî de dewleta Osmanî de gelek cara belgên resmî de ev navê Kurdistanê heye. Heta dema Abdülmecid Sultan Abdülmecid de 1847 çawa tevgera Bedirxanbek şikest xwar di wê demê de Eyaleta Kurdistanê îlan dikir madalya Kurdistanê derdixin. Piştî wî İttihat Terakî bikaraniye Mustafa Kemal Atatürkê damezranerê Tirkiye û CHP'yê nameya xwe çîçerînê wezîrê xariciyê
یەکێتیە سۆڤێتێ ردشینە دوورده بەحسا کوردستانê dike di meclîsa yekam a Tirkiyeyê mebûsên ji rojhilatê Tirkiyeyê tê navê wan mebûsê Kurdistanê ye. Yani Mustafa ev pul bû tiştekî wisa yani bi rastî ew sînorên mantiqî ku li ser pûlekê mirov dikarî bi fikrî derbas kirin. Min li hin bernameyê medya Tirkiye temaşe kir mezin birîn kanalê wayî televizyonê di sporên wanî herî mezin dibêjin ev nas senaryoyekî emperyalizmê ye, destê Amerîka di vê babetê de heye, destê Yekîtiya Ewropa di nav vê babetê de heya heta ev na plan senaryoyeke cîhana Xristiyan beramberî rojhilata navîne beramberî Tirkiye, İran, Sûriye û Iraqê ye. Yani heta astekî wisa de münaqeşet kirin. Esasê xwe yani ev vê gengeşiye çi derxist holê hatina papayê bo başûrê Kurdistanê rastî jî gaveke dîrokî bû. û navê Kurdistanê ev jiyana li başûrê Kurdistanê ku hemû ol û mezheb û etnisîteyên ku li vê derê pê bi awayekî azad û demokrat pêk ve jiyanek heye li vê derê ev destkeftiyên li vê derê li dinyê gişî hat fêm kirin û ev ewlekariya heyî 10,000 însan li vê derê ew nimêja kirin. Evana giş ji başûrê Kurdistanê re serbilindî bû ji hemû Kurdar serbilindî bû. Bi rastî Tirkiye evaya hezm nekirin. Yani bu wek hesûdiyekê heta reşiyekê xwestin vêya bi hawayekî pûç bikin. Yani êrîşekê li hemberî vê bidin meşandin. Ew tiştê tê gotin esasê xwe li hemberî hebûna Kurdistanê li hemberî doza Kurdistanê û balawa bikişîne. Ji AK Partî, MHP, CHP, Deva Partî, Gelecek Partî hemû partiyan aynî helwest nîşanda. Yani dua meselena de partiyên Tirka hemû dibin yek ev jî ciyê balê ye lê ev propagandayê tên kirin propagandayê valê ye. Serokkomar Recep Tayyip Erdoğan 2013 de gava Serokvezîr bû li parlamentoyê digot Doğu Güneydoğu yani rojhilat û başûrê rojhilatê Tirkiye di dema Osmaniya di navê Kurdistan bû. Ew xwe ev gotibû di parlamentoyê daxistin nexwedin. Niha evana rihberiyê navxweyî jî henin. Yani partiyên Tirkiye rihberiyê navxweyî henin. û wek min got ew hesûdiya heye ew dijeyetî dijminatê li hemberî Kurda heye. Ji aliyekê ve jî rastî ev mesele ketiye rojeva Tirkiye jî û dunyê jî ew dixwazin piçekî wê şêlû bikin. Lê ev tişne bêmane ye. Ev rastiyek dîrokî ye. Kurdistan rastiyek dîrokî, netewî, siyasî rastiyek ku rastî ev bi hezaran sala ye. Ev xerîte heye û ev xerîte jî ji aliyê rêveberiya başûrê Kurdistanê jî partiyên siyasî jî her çar perçeyê Kurdistanê jî ji aliyê rêveberên Tirka bi xwe hatin dewleta Tirkiye hatî qebûl kirin. An dokûmentaj ber wê ev tiştên tê kirin jî bi rastî em va êrîşna jî û bêrêziyê tê kirin jî em şermezar dikin. Mesela nexşeya Kurdistanê hebûna miletekî niha ji bo PAKê ji ber ku navê Kurdistan heyî bernema wê jî daxwaza Kurda mafê çarnûsiyê heye derheqê me de doz vekirin a girtinê. Melwê derê jî behsa Kurdistanê, behsa perçebûna Kurdistanê û behsa mafê çarnûsiyê kirî me xweparastî. Dewleta Tirkiye vê meselê divê siyaseta xwe biguher bi vê eqlî her di vê çerçeveyê de yani niha beramberî tevgera sivîl demokratîk a Kurd. Beramberî xebatîn herî reva, herî mafdar ê ku neteweyê karê hebe sekneke gelekî tund golî Tirkiye beramberî wê heye. Bi taybetî ku navê Kurd, navê Kurdistanê di nav wê xebata sivîl demokratîk de be her çend ew xebat ku mafê miroviyên herî reva jî dixwaze. Niha li Tirkiye prosesek dest pê kiriye dibêjin em ê reforman bikin. Reformên çalakên reformên mafê mirov, reformên darazê, reformên aborî. Gelo bi vê seknê li gora bahweriya te reform dikarin li ser erdê bêne cîbicî kirin. Ev tiştê ku wî çendê berê Serokkomar Recep Tayyip Erdoğan eşkere kiriye 10 qatê wê zêdetir di bername AK Partiyê heye. Hîn zêdetir, hîn baştir, hîn maqûltir heye. Di destûra Tirkiye jî di qanûna bingerîna Tirkiye jî di wan madde nehane lê neyb cînalîn. Mesele giş ev e. Gava ku tu gotarekê dike gotar û emel kirin ne yek be kes tu bihawî bawerî te nayne. Yani heger em di vî warî jî de bê ew bê pêşhikmî em bangî Serokkomarê Tirkiye jî dikin bangî hemû partiya dikin. Fermo Şam dûrê mamişar jî dûrê fermo bikin. Heger hûn dixwazin wana bikin dibêne me 2 sala bikin. Çima 2 sala? Fermo ew kesên ku
ji ber fikrên xwe ji ber siyaseta xwe ji navê Kurdistanê ji ber gotina xwe hatinin girtin hevskirin ceza wana kişa berdin fermo ji bo azadiyê ji bo demokrasiyê hûn rê ber partiya digirin hûn dixwazin hinek partiya bigirin hûn îznê nadin ku hinek partî bên vekirin hûn gelek siyasetmedaran digirin hûn şaredara qayûma datin fermo dawî wêya bînin pratikê de va gav nabavîjin avê gavê jî em ê bibêjin niha baş e AK Partî di 2002 de heta çendakî piştî wê çend sala hinek gavavîtin li gor bernama xwe xwestin tişna bikin lê piştî wê bernama wê tiştekê kirinê wê ên MHP'ye Partiya Devlet Bahçeli'ye ji ber wê dibên em ê qanûna bingehîn guhertina bikin em ê reformê hukukî bikin rastî ev yanî kes pê bawer nabe ji ber ku kiryar û gotin tiştekê û tiştê gotiye yani wek got ew jî gelek gelek kêmtirin ji bernama AKP jî û qanûna bingehîna Tirkiye madda gelek mühîm heye kes li wê balê naşin ser wê xala nodî heye dibêjî li gor vê xala nodî peymanên ku Tirkiye îmze kirinin li gor hukûqa navnetewî û qanûnên Tirkiye bên beramberî hev hukûqa navnetewî derbas dike. Dê çi mehnê? Yani ew mesela ku destûra Tirkiye jî û yasaya wê jî giş tabiî qanûnên navnetewînin hukûqa navnetewî ye. Türkiye divê li wê godarî bike. PAKê Mustafa her girêdayî vê babetê niha li Bakurê Kurdistanê li Tirkiye jî yani bi taybetî di vê sala dawî de 2021 de yani xebatekî gelekî berfere ji bo fermîkirina zimanê Kurdî hate kirin di wan xebatan de partiyên siyasîyên Kurdî rêxistinên sivîl demokratên Kurdî rewşenbirên Kurd dizgehên sivîl demokratîkê Kurdê gul Ewropanê jî piştgirî dan vê xebatê ev babet niha babetekî germ a rojevê di rojeva Kurdê nizanim di rojeva Tirkiye'de bi rastî jî çend nêzîkahiyek demokratîk mirovane heta İslamî jî girêdayî fermîkirina zimanê Kurdî tê kirin lê divê derbarê de min dixwest ez dîtinên te bigirim. Belê platforma zimanê Kurdî platforma ziman û çanda Kurdî pêşkeşiya vî karî kirin lê gelek partiyên siyasî wek PAK jî tê de dezgehên sivîl kesayeta piştgiriya vê kampanyayê kirin kampanyayek dîrokî ye ji bo ku zimanê Kurdî û zimanê fermî û zimanê perwerdeyê divê em wek Kurd Kurdên Bakurê Kurdistanê û Kurdên li Tirkiye bê qeyd û şert em herin li deriyê AK Partî xin Gelecek Partî xin Deva Partî xin CHP xin Refah Partî hemû partiya î partî kîja Kurdek ewlî kîja partiyê jî bi divê em ferqê nexne em herin îmzê ji wan bixwazin hinek kes dibên çima HDP tê de hinek çima dibêjin çima navê Kurdistanê tê de em va tişna nedin pêş îro ji me re a muhîm em ê çi xwasî îmze karibin berhev bikin û Kurda û her wiha ew xelkên ku li gel Kurda dijîn li Tirkiye li Bakurê Kurdistanê diasporayê em çi qas karibin îmzeya zêde bikin em ê hêza xwe xurtir bikin divî warî de divê herkes wek wazîfeyek kurdayetî însanî niştimanî welatperwerî jî bibîne û wazîfeyek ku em li xwe xwedî derkevin ew kampanya heta kengî berdewam dike yani ana wek bername dixwazin herin partiyên siyasî gişa bibînin Tirkiye parlamentoyê bibînin divî warî de xebat henin wê paşê eşkere bikin lê dixwazim li gel vê divê em hemû Kurd kampanyayek dijî bimeşînin yek divê Kurdî nizanim Kurdî fêr bibin û Kurdê Kurdî zanib jî li mala xwe li çarşiyê li ticaretê li siyasetê rewşenbîrî jiyanê her derê di Kurdî karbînin divê jiyanê zimanê me jiyanê Kurdî be her du kampanya bi hevdur bimeşin wê gavê em ê zêtir bigejin armanca xwe. Spas bo te Mustafa Ozçelik Serokê Giştî Partiya Azadiya Kurdistanê PAKê gotu mêvanê Kurdistan 24. Ez jî spasiyê ve dikim serkeftinê ji ber dixwazim.